Civîna me ya sisiya ye ku em ji ulemayê bilgê Kurdistanê alima top dikin. Xaya me mesela ji vê civînê xistin di vê civîna hanê de zêde em li ser medrese û ser alima disekinin. Yanî melûm alim ji medresa dertên. Ehemiyeta medresa gere çi îlmî xweynin, çiqas bixweynin heta ku mesela nîvcû nemînin. Yanî meselekî Tirkî heye dibê nîv Alim însan ji dîn û îman dike, nîv doxtor ji can dike. Yanî alimê me ji ber xatirê ku nîvcû ne tamam îlim naxweynin, ji ber wî ana hinkî van ê minafiq ê ku mesela ji teref Yehûdiya belkî ya mesela Îstanbul wan de mesela hinkî însan înkara bi tunî hedîsê dikin. Heta zimanê xwe ji Buxarî re mesela îmayê mezheba dirêj dikin hemen terî qafê wan qariştirmîş kirin. Ji ber wî hawî yanî xwe me ku em ser medresa bisekinin ji medresa alimê kamil derê ev alim bera Qur'ana Xweda fehm bikin bera sunneta Resula fehm bikin û bera ev fiqha îslamî xweş fehm bikin û eqîda îslamî ji miletê xwe re bêjin. Xusûsen yanî ev miletê Kurd ana xebat li ser vî miletê Kurd pir zêde tê kirin xusûsen Amerîka xusûsen Xiristiyan xusûsen Yehûdî ha mesela dixwazin li Iraqê dewletkî ji Kurdan çêkin an li wê de camiya xera dikin û li wê kilîsa çê dikin. Yanî bi navê ku em ê dewletê bidin wan êdî dewletê ji wan kirine wek pût. Sankî dewletkî Kurdan çêbe û serê wan gije asîman e. Tê kolekî ji Amerîka awa dewleta Siûdî heye. Ava qralê Siûdî na şeref çi ye, hesiyet çi ye, mal çi û milke çi û tebîye esîr ji Amerîka re. Ê ku bi Îslamê re bûye îro ezîz bû reîsê Mek û Medîneyê bû bi tûn alema Îslam çim ber piyê ama îro li ber piyê Amerîka ne. Îzzet bi Îslamê ye. Xuda Ezze ve Celle dibê Welîllahîl îzzetu ve lirasûlî ve lilmu'minîne velakînnel munafiqîne la ya'lemûn. Îzzet ya Xuda ye, ya Resûla ye, ya mu'mina ye. Ema minafiq vî tiştî nizan. Yanî heta Xuda di heqê minafiqa de dibêje muzebzebîne beyne zalike la ilahe illa la haulay. Heqê minafiqa dibê beşşiril minafiqîne bi enne lehum ezaben elîme ellezîne yettehizûnel kafirîne ewliya min dûnil mu'minîn. Mizgînê bide minafiqa ya Muhammed. Mizgîna cehennemê bide minafiqa ku ji wan re ezabekî pir şedîd heye. Çimkî mislimanan ji xwe nakin dost, kafira dikin dost. Ev ayeta Xweda serîh e, ê ku mesela alîkariya Mislimanan neke, îro li dinya de çi tê serê Filistîn, zulma ku li Filistîn tê kirin, mesela li Misrê, li mesela Sûriyê bi tûn alimê vê ûmedê ji wê de dikin, îro Misir hevalê Yehûdiye ne hevalê Misliman e. Çiqa alimê mezin ku li Misrê hebûn, binê îro teviyat hefsa dane. Ya yek şehîd bûne, yek jî ê li muhaciretê ne. Li Sûrî dîsa wisa hevkî alime min tev fîtne teref Yehûdî û Xiristiyana Xweda Ezze ve Celle hezar sal berê 1400 sal berê wan ji me re terîf kir Xweda Ezze ve Celle dibê wela yezalûne yuqatilûnekum heta yerdûkum an dînikum in istata'û zaîl nabin ê bara herb û qetl û qitalê bikin heta ku ji dînê we nas bibin. Îca îro ev oyîn zêde li ser miletê Kurd heye çimkî hinkî bêxweyî hîsab dikin. Me'lûm e dewlet jî hetanê li wan xweytî nekir. Mela Esra ana mesela Erdogan ez û koy pir razî ne te diye televîzyona Kurdî, radyo Kurdî û mesela qezîtê Kurdî heta Kurdolojî di unîversîte de heye. Lakîn îndî îş îstenkî derbas bî. Îndî ji wan re dewleta Kurdî kine wek pût û nadin wan jî û yê wan ji xwe re ana mesela Kurda bi wan nêçîra petrolê dikin. Petrol û melek tê memleketê Ereba û ê Kurda xaya Amerîka. Ana ku li vir dewletkî Kurdî qurmîş dike bi sozê ku nê Kurd Kurdistan Tirkiye, Iraq ya Îranê mê tev didan bi şertê ku nê Kurde ji Îslamê biqetîn. Ê yekî ku dînê xwe terk kir, eqîda xwe terk kir, Îslama xwe terk kir yanî ji xwe tişkî ca tune kî mesx ben ji heywana xerab kir. Ji ber wî em dixwazin ev alimê Kurda bara îlmê hîn bikin û bara bibin muderris. Û bi vir mibelliq ji miletê Kurd re tey miletê Misliman ê diye Tirk û Fars û Ereb û ji me re ferq tune lakîn diha zêdetir yanî van ser Kurda dixebite. Ana mesela bi sedhezaran miletê Kurd gêncê Kurda wellahî bû komûnîst bû nîsiz bû îmansîz terka eqîda xwe terk kirine bi dehhezarî ji ber Komûnîzmê sosyalîzmê hatin kuştin û çûn cehenemê. Û tarîx de tiyekî weke Erdogan ku Kurda re qencî jî kiribe tune. Tenê wisa bûne ji qencî ji fehm nakin. Wî ji Îslamê qetiya, eqlî û zîndî nas kire. Ji ber wî yanê em bi van civîna em dixwazin yanê milet hişyar be, miletê Kurd hişyar be. Em dost û dişminê xwe ji hev fehm bikin. Û tiştê ku heyata me yê dinya û axretê tev yanê ev heyata ku em pê xilas bin em dixwazin hîn bikin. Em van civîna dikin. Ana divî mesela medya de medya ji xwe tevî medya zêde di eleya îslamê de ye. Ev medya ku muxalifî îslamê ye. Ê ku pir gençliqê xira dike, ê vê ummetê xira dike ew e. Û ê gençliqê yek çêbibe tavî ferdî olarak wasita medrese û ev tedrîsatê dînî û tirsa Xweda pir bê xebat kirin. Lakîn ana pîs kontrolê derketiye gere dewlet ser vî îş bisekine. Ana em ji hikûmetê taleba me ku hinkî mesela ev di mekteba de ev mesela qarima êtîmî rake û ev qiyafê ku mesela ev pantorê teng di mekteba de welin ev ya ranebe yekî di mekteba de mucîzeyê ku muhafize bike. Yanî ana hinkî di vir de talebê me ji hikûmetê qisên ji Erdogan jî pirî texîr bû. Yanî vay 17 sal e Erdogan mesela hikûmet e lakîn van tişta her roj xerabî zêtir dibe. Elhamdülillah yanî tevî alî xizmet û xebatê îslamî jî hewê ku Muhedîn Qeredaxî got. Yanî zemankî belkî herkî çarşevî tevî çarşiya nebî îro elhamdülillah çarşevî û mesela medaris mesela Kurdistan tev bûne medrese lakîn li qarşî wî jî xerabî jî pir çêdibe. Ev ya gere dewlet hingî dest navê biçî. Medyek mesela hinkî ana di televîzyonan de hinkî qenal hene wellahî fisq û fuhûşa pîsiyek û nîşan didin. Genç ki wan dêmê ne mimkün e islah bibe. Gereviya dewlet dest bavêjî. Yani ji qeweta insan dere ku ferdî ferdî meriv İslamê islah bike. Ji ber wî gere hinkî dewlet van tişta yasax bike. Ê mesela ve sebebê xerabiya gençlixê. Vana bi genç mesela insanê 20 salî, 25 salî û di keç û kur nav hev de û mesela tabii xorun û vexorun bol olarak tê xorin ne mümkün e insan ki xwe muhafize bike mucize ye. Ji ber wî heway em di vir de îstega me xwestina me ji dewletê ew e dewlet hîn ser van em sine û medya îst xwe medya îro alî solê hep nêrtiye İslamê. Hep heta mesela hingî dişen em nêrin ku ev hikûmet ji tirsa ew kê ditirse yani hêj van Muxalifa ji xelk partiyê solê tirse ji kemalîzmê tirse sankî îşa nake ev jî gerebas be yani îndî hew bitirse. Yani yanekî Müslümanê pir mazlûmê di hepsa de ne halbuki mesela hikûmet dîzane ê berdanê ne halbuki em ber nadin dê me ditirsin yani. Pêşî divê em zêde bixwînin. Bir de kitabê esra xwe, zemanê xwe, ger em zemana xwe, em zemanê xwe nas nas bikin. Dostê xwe jî nas bikin, dijminê xwe jî em nas bikin. Bi wî şeklê hanê ger em ji saha mucadelê jî nerevin. Saha mucadelê karê Müslümana ye. Xwedê Teala em ji bo mucadelê çêkirine. Enbiyayê Xwedê Teala daîm mucadele kirine bi ehlê kufrê ve dalaletê ve zalima re. Daîm mezlûm hîmaye kirine, li heqê mezlûma pirsîne. Ve xilasiya her kesî însaniyetê jî bi Îslamê ye. Lewra Îslam dînê Xweda ye. Xweda Rebbê kaînatê, Rebbê însan e. Ê ku însan xuliqandiye ew e. Ji bo wê gerek em li Îslamê xweyîtiyê bikin. Wexta em li Îslamê xweyîtiyê bikin, mucadela Îslamê bidin, em mucadela qewm û miletê xwe jî didin. Pê re. Ji ber vê însanekî ku baweriya wî bi Xwedê hebe, bi roja qiyametê hebe, Xweda nas kiribe, mesûliyeta xwe îslamî fêm kiribe, lazim e xwe ji saha mucadelê neda paş. Bi wî şeklî tiştê ji destê wa bê gerek ew bibin ve li hevdû bicivin, bi hev re îstîşare bikin. Çun insaniyet ji hev îstîfade dike. Yani insaniyet insan ji hevdû wexta çina ba hevdû tên hev re îstîşara dikin ji hev îstîfade dikin. Ve bi wî şeklî meriv heqîqeta dibîne. Kes bi serê xwe tenê bi eqlê xwe tenê nagije ti hedefekî. Ancak bi eqlê civakî bi eqlê cemiyetê meriv li hevdû bicive xeber de îstîşare bike. Wî şeklî înşallah merivê bigihîje hedefa xwe, merivê hem li dinyayê merivê ji xwe re jî fayda merivê hebe, ji qewm û miletê merivê jî fayda merivê hebe ve ji însaniyetê tev re jî wê fayda mere. Bî de li axiretê jî em ê ji ezabê Xwedê bên muhafazekirin, em ê bikevin cenneta îlahî de bi fedla Xwedê Teala. Ev îşê ku îro li welatê îslamî têne kirinê ev tev Hîle û mekr û pîlanê emperyalîstan e. Ger em viya bizanibin, emperyalîst ti carî fayda ji bo fayda kesî dernakevine holê. Çunku tarîxa wan tarîxa zulmê ye, qetlîamiyê ye, xwînmijiyê ye. Vêga jî halê hazir ji xeyrî xwînmijiyê pê ve tiştekî nakin. Bi hinek. îdîayê xwe, felsefê xwe yê batil, pûç însana dixapînin. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem gotiye, Kadel beyanu en yekune sihra. Beyan, îzahat, edebiyat cana însana sihir dike. Sihir dike. Ew jî bi edebiyatê zêde îstimal dikin. Bi şi'rê, romana vesair edebiyatê, zimanê edebiyatê zêde îstimal dikin. Wî şeklî gelek însana sihir dikin. Lê di heqîqetê de ne di berê ne îro waqiî ev e, fayde nedane kesî, ketine kurê wir wêran kirine, serwetê wî miletê ji xwe re birine. Ji ber vê gere ulema gerek emperyalîsta bi insana, bi xelqê xwe, bi miletê xwe, bi misilmana bidine naskirinê. Gereke bi çi hîle planê wan hene, gereke wan yanî wan derxine derve, ji insana re îzahat bikin, li xelqê xwe xweyîtiyê bikin. Îslamê bi wa bidin naskirin ji bo ku çunku tişt bi ziddê xwe tê naskirinê. Heta insan edaletê nebînin zalim zulmê nas nakin. Heta adilan me nas nekin, zalima nas nakin. Ji bo wê gerem tarîxa xwe yê Îslamê, tarîxa Resûla sallallahu aleyhi ve sellem, Xulafayê Raşidîn van dewrê van dewletê Îslamê yê adil, sultanê adil gerek em tarîxa wan ji însanê xwe re bibêjin. Em Îslamê bi xelqê xwe bidin naskirin. Bi wî şeklî wê xelqê me zulma zalima wê nas bikin, wê li xwe xweyîtiyê bikin. Tiştê ez fêm dikim mişkîlata mezin ya ciwanê misilmana halê hazir nexwendine. Wexta misilman bixwînin, genc gencê misilmana bixwînin, kitabê xwe bixwînin, tarîxa xwe bixwînin. Misilman nabin aşiqê dijminê xwe. Ama ji ber ku xwe nas nakin, tarîxa xwe nas nakin, dawa xwe nas nakin, dînê xwe nas nakin, eqîda xwe nas nakin. Ji ber wê însanê nezan be kor e. Însanê kor jî daîm li pey xelqê diçe. Kî bi destê wî bigire li pey wî here. Êdî ji bo em bi çav bibin divê em bixwînin. Bê xwendin em nabine xwediyê tiştekî. Ji ber wê ayeta ewil jî ku Xweda di Quranê de şandiye gotiye Iqra bismî rabbike bi navê Rabbê xwe bixwîne. Eger tiştek ji xwendinê muhimtir hebana wê Xwedê ewil ew tişt emir kiribana. Ji ber vê gere ev ji me re derseke mezin e û halê xwe jî em dibînin wexta ciwanê misilmana dînê xwe nas dikirin ew li ser dijminê xwe xalib bûn. Ema mealesef îro ji ber ku dijminê xwe nas nakin, dînê xwe nas nakin, dine pey dijminê xwe ji ber ku kor in. Ancak ilim çave ji insan re, wexta ilim meriv re tune be çavê meriv tune. Yanî ekonomiya însaniyetê îro li gorî Xweda ev çozum daye. Gere zekat Meriv li ser bisekine. Zehf gerek musulman fayda zekatê ji insana re bêjin. Xel îro gelek insan zekatê weke cirmekî zan zanin. Halbukî zekat ne cirmek e. Zekat hem ji feqîra re kar e, hem ji zengîna re kar e. Wexta insanê feqîr zengîn zekata xwe bidiyê de, ew feqîr wê mineta wî zengînî li ser xwe qenciyayî bibîne. Ew feqîr jî çavê xwe bernade malê wî zengînî, heta hinek çavê xwe bernê jî wê wî zengînî hîmaye bike. Wexta însan di nav hev de wexta arîkariyê dike ji her du teref jî ji hev du îstîfade dikin. Vî şeklê hinekê zekat îlaca dermanê vê feqîrî û perîşanî û dijminantiya ku îro di nav feqîr û zengîna de heye dermanê wê zekat e û heramkirina Riba û faîzê ye. Wexta însanê faîzê dike ji wê faîzê kar nake. Hem ji alîkî ve Xweda zaten herb vekiriye li însanê ku faîzê ribayê dike. Xwedê Teala herb li wa vekiriye. Yekî ku Xwedê herbê lê veke ne mumkin e ew însan bi ser keve muwefeq bibe. Hem ji alîkî ve jî dijminantî di nav zengîn û feqîra de çêdibe ve dibe sebebê ew wê ku faîzê dike zêdetir ji wî tiştê distîne zêdetir winda dike. Êdî ji ber wê yanî temelê ew ka yanî ekonomî û aboriya îslamî a însanî gerek li ser zekatê baş bê sekinandin. Fayda zekatê bi bê ji însana re bê bê gotin îzahat kirin û gereke heramiya faîzê çiqas zerara wê heye gere ew jî xweşik bê gotinê.